Gudarvanê rûmet bi hêviya ku Xwedayê Teala qençtirînê dîn û dinya bi qismetê me û teva gudarvanê me bike, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me ya em ê bi xebera Xwedê û Qur'ana Xwedê bikin, ya jî em ê bi xebera wan nekin, bi xebera hewaa nefsa xwe û dinyayê bikin. Xwedayê Teala ji Xwedê mexsirkestinê yê ji kîtaba wî jî ku Qur'an e bilindtir ti kîtab têne yî. Xwedayê Teala bi rêvebertiya Hezretî Cibraîl ji pêxemberê me re evê Qur'anê şandiye ku em bi xebera wî bikin. Ku bi xebera wî nekin, bi xebera dinya xwe bikin, em ê hem xwestanê dinyayê bin, hem jî axiretê bin. Di vir de du ayet hene. Yek ji Sûretê Nehl ayeta nû şeşayî. Estaizu billah. Ma indekum yenfedu ve ma indallahi baq. Sadakallahu l-azim. Di vê ayetê de Xwedê wa dibêje. Divê ku eger hûn dewletperest bin, hûn nijadperest bin, hûn eşîlperest bin, hûn malperest bin, hûn bi xebera Xwedê nekin, ew Qur'ana ku Xwedayê Teala bîst û sê sala tiştê ku ji we re lazim bûye, şiqenciya we re, şerefdariya û din û dinya we re qenc bûye, emir kiriye û tiştê ku ne baş wî jî we nehî kiriye, qedexe kiriye. û bi xebera wî nekin, ev dinyayê de hûn çiqa bibin serokê cîhanê jî, bin xweyê dewleta jî, û cumhuriyeta jî, mal û cubara jî, ew yahanê rojaneyê. Hûn ê bimirin, yaxud Ala wê saqîtî ji we bistîne, ya jî wê hûn ê bimirin û pêşan nabin. Wê here. Lêberê ew tiştê ku li ba Xwedê ye, hem şerefa dinyayê, hem de qazanca axiretê û ebedî. Yani ev ya dewlet e, ev ya mal û bimin serokê cîhanê, dewletperestî ye, divê cumhuriyet, cumhuriyet ji bo hinka lok e, lê bo hinka jî teyrok e. Belê. Yek jî Sûrê Taha ayeta sed û bîst û çar, sed û bîst û pênc, sed û bîst û şeş. Estaizu billah. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا إلى آخر الآيات. Divê ayeta de Xwedê dibêje ew Qur'ana ku ji bo huzur û aramiya we, ji bo edaleta navbeyna we, ji bo qenciya we ew bi ji we re şandiye, ku hûn pişta xwe bin wê Qur'anê, wê dinyayê de ji we re siqintî hebe, ku dibînî siqintî heye. Hem Musulman, Ukrayna, Rusya, li vir Musulman, Yehûdî, Filistîn, bû bîst û du rojê ku Filistîn tiştê ku hanî serê wan a, yahut însanî ne Musulman bîstî însanî kê nebase entî, kê nebase. Kes wan mirûtê xwarê, aha hûn ê li dinyayê siqintiya we hebe, hûn ê wekû raj hen heşrê. Watê ku ji xwe dinya me siqintî ye, eyn ku Xwedê Ala wisa gotiye, divê çarşembê ve pêşev diyar e. Çawa dinya me siqintiya em dibînin wê axireta me ji xwe berebat be û em ê kor herin heşrê. Watê em bên kor herin heşrê, em ê bêjin ya Rabbî lîme heşertenî a'ma ve qed kuntu basîra. Li dinyayê deh çavê me hebû me dît. Bak çima em vê dinyayê korin? Wê Xwedê bersama we bide. Qale divê kedalîk e. Divê etetke ayatuna fenesîteha, min li dinyayê de ji bo huzura dîn û dinya we qenciya we ji we re pêxember şand, kîtab şand, we muamela ku wera pêxemberê min re jî kir, we bi kîtaba min re jî kir, we bi qanûnê hinkî qanûnê din re emel dikin, bûnê neçî aşiqê malê dinyayê, Xwedayê we ezim, Rabbê we ezim û hîn bûn kolê hinkî însanê din a. Ê malê dinyayê, ê serweta dinyayê, ê dewleta dinyayê, ê yanî menfiet û nijadperestiyê, di vir jî wê muamela we hûn ê kor bin. Hûn ê kor bin, vî awayî hûn ê ciyê wê yî cehennem be. Bi hêviya ku em ê bi xebera Xwedê bikin, yani Kur'an-ı Kerîm di ser dewleta de yê, di ser malbatê de yê, di ser eşîlê de yê, di ser malê dinyayê de yê, çi dibira bibin? Merû zengîn bî, merû serokê dewletê çi be? Qanûnê Xwedê, hebûna Xwedê, qanûnê pêxemberê me di ser temama de yê. Eger me xebera wa bikin, em ê huzura dinyayê jî bînin, axiretê jî. Eger me xeber nekin, em ê li vê dinyayê hûn halê me dibînin çi halê de ne, wê axireta me jî kor be. Bi hêviya ku em ê bi xebera Qur'anê bikin û em ê rûspiyê her du dinya bin, her emanetê Xwedê bin ya Rabbî.